Silav qutabiyên xweştivî, li zanista Polonayê li bendê dehê pişka sêye ev rû li babetê curên amêran. Di jiyana rojane de em pêdivî bi gelek amêrayî ne. Barabtir ew amîrên sade jî. Bo nimûne eger şût yek ji ber destê me û me viya ker bikeyn. Em pêdivî amêrekê sodeyî ne ku çeqo ye. Çeqo ji rastî de her puwaz tête hesêbkirin. Puwaz jî amêrekî gelek tîj e. Barabtir ji bo birînê tête bikarînan. Yek ji şeş amîrên sade tête jimartin. Amîrê sade jî ev şeş komela nû ke em dê navê wan bêjin, komela Nuêla û Xilûke ne, Rawraw Tewere ne, Royê Lêj û Puwaz digel Birxî. Her amîrekê sade rojane em jiyana de bikar tînin. Yek ji van amîrê sade her yê di nav de heye yan pitir. Daliyê yekê dest pê bikeyin Nuêl. Her gava te çeko ji karî nabî bo derêxistina bizmarekê ji darekî yan li cihekî, weke te Nuêlê bi karî nayî. Noel amêrekê sade yê pêkhatî ji baskeke cêgîr li ser xaleka cêgîr ku dibêjinê xala ragîrbûnê. Ev e em bijinê bask li ser xala ragîr rawestiye bijinê xala cêgîrbûnê an xala ragîrbûnê. Ew layekî em hêzê dixîne ser layê dîke encam da hêza encamder dest me dikevît. Sê çeşnên an ku cûrên Noelan nê hey û ji yek cuda ne jî li dîv cudahiya cihê xala ragîrbûnê û giraniya û hêza karî nayê. Li bên çeşna ewilî dest pê bikeyn, niwêla cûrê yekê an çeşnê yekê. Di niwêla çeşnê yekê de xala ragîrbûnê di navbera hêza karînayî û hêza destkeftî encam der daye. Yanî ev e eger xala ragîrbûnê bît, vî layê hêza karînaye, vî layê de hêza encam der e. Xala ragîrbûnê hemî gava li nîv ya li nîvekê. Ev e di niwêla çeşnê yekê de. Di niwêlê çeşnê yekê de hemî gava arasteyê hêzê dête gorîn. Ew hêza em bû layê xwarê pal deyn, hêza encamder ya ew giraniye bû layê serî diçîtin. Bes, niwêla çeşnê yekê dihête bikarînan yan bo zêdekirina hêzê yan bo zêdekirina dûratiyê. Yanî mifayê mîkanîkî yê ciyawaz e dîv li xala ragîrbûnê. Yanî piştbestin xala ragîrbûnê niwêlê çeşna yekê dihête bikarînan yan bo zêdekirina hêzê yan bo zêdekirina dûratiyê. Nûke em di her sê haleta bêjîn ka ev xala ragîrbûnê nêzîkî vîlayê bît yan nîvekê bît yan bête êre çi karîgeriya xwe ser mifayê mîkanîkî heye. Mifayê mîkanîkî niwêla çeşna yekê eger xala ragîrbûnê di nîvekê de bît. Yanî ev dûriye û ev dûriye yeksan bît her du laya de ev e bizabit li nîvekê bîtin. Hingî Hêza encamder, em dabeşî hêza bekarhatû bikeyn, mifayê wê yeksan êk derçî. Çunkî hêza encamder hindî wê hêzê derdikevîte we eva em li hêza karînayê me bikarînayê. Lê eger em cihê xala ragîrbûnê bigorîn, bibeyne nêzîkî hêza bikarînayê anku giraniyê bikeyn, nêzîkî giraniyê bikeyn. Hingî ew hêza bikarînayê em kar tînîn, hêza encamder an li vî layê hêz zêdetir dest me dikevît. Eger em bên mifayê mîkanîkî bîn derbêxîn, hêza encamter de beşî hêza karînayê bikeyn, çunkî hêza encamter mezintir e. Di vî bareyê de mifayê mîkanîkî dê mezintir bî li dêyekê. Her nimûna pilayîzî de jî we dibe. Çunkî lêre xala ragîrbûnê ya nêzîkî hêza encamter e. Hêza karînayê lêre dûrî ya zûr e. Em dê hêzeka kêm lêre bikarîn, dê hêzeka zûr kevîte ser hêza. Yanî mifayê mîkanîkî yê vî amîreyî, evî nûêleyî an ku pilayîz e. Ji êkê mezintir e. Lê eger em bînîn evê xwe ragîrbûnê nêzîkî hêza Koynoyê bikin. Hingî em pê divîne hêzeka zor bêxîne ser vîlayê heta hêzeka kêm ser giraniyê çêdibîtin. Hêza encamder dê kêm bît. Demê em hêza encamder dabeşî hêza Koynoyê dikeyn ev jimare biçîktir e. Dê mifayê mîkanîkî lêre li êkê kêmtir derçît. Yanî hêzê kêm diket li vî bareyê de eger em xala xala cêgîrbûnê an xala ragirbûnê nêzîkî hêza karînayê bikeyn. Wekî di nimûna destgê belemê de ev e em hêzê karînayê têxîne ser vî layê, xala ragirbûnê nêzîk e li hêza karînayî. Ev e hêza encamder e. Lêre hêza encamder dê kêm bît. Rast e lêre di vî amêreyê de Hêza encamder kêm diket lê mifayê wê dûriyê de evê dûriyê çunkî dê em dûriyeka zêdetir birîn. Di nwêla çeşnê duê hêza encamder an ku giranî di nwêla çeşnê duê de dikevîte di navbera xala ragirbûnê ve hêza bikarênayî de. Ev e hêza encamder e dikevîte di navbera xala ragirbûnê û hêza karênayî de. Yanî nûke ya çeşnê yekê me digotî xala ragirbûnê nîvekê nûke xala ragirbûnê yan li rexekî hêza encamder hate nîvekê. Demê em hêzekê bulayê serî pal deyn evê hêzê berev ser ve çît. Hêza encamder jî heman berev wî arasteyê çît. Kewte di nwêla çeşnê duê de arasta hêza karênayî nayête gorîn. Mifayê mîkanîkî yê çeşna duê. Nimûne li ser nwêla çeşnê duê baştirîn nimûne ereban e. Ku lêre ev e xala ragîrbûnê li rexekî. Hêza korina ya li vî layê em lêre di hêzê xîne ser. Hêza encamder bû ew qursayî wî giraniya li nîvekê de ku di hêza encamder li lêre ye. Ew araste em bû vê hêzê bi kar tîn bû seriye heman ew araste ye yê ku hêza encamder bû serî ev ê giraniyê dê bilind ket. Lê ew hêza em lêre bi kar tînîn hêzeka kêm e hêza encamder de lêre bi rê vê hêzê dê zêde bît. Kate eger em bixweyê mîkanîkî derpêxîn bîjnê hêza encamder dabeş ser hêza karênayî. Ev jimare dê mezintir bît. Kate hemî gava di wêla çeşnê duwê de mifayê mîkanîkî mezintir e ji êkê. Her wetv di vê nimûna vekirina qepaxkê şîşeyên gazî de. Lêre ve xala ragîrbûnê ye. Ev e hêza karînayê ye, hêza encamder dikevîte ser vê beşê ku dê evê qepaxê bilind ket. Niwêla çeşnê sê. Di niwêla çeşnê sê de hêza karînayê dikevîte di navbera xala ragîrbûnê û hêza encamder de. Xala ragîrbûnê her li ya li rexekî, lê lêre hêza encamder dihête vîlayê hêza karînayê dihête nîvekê. Ew hêza em têxîne ser hêza karênayî, hêza encamder de ev hêz dê kêmtir bît. Di nûra çeşnê sê de arastê hêza karênayî jî nayête gorîn. Eger ev evê hêzê em bû serî bin, hêza encamder jî arastê wê her bû serî ye. Lê ev niwêle hêza karênayî çend care naket, anku ew hêza em deynê bo me wê hêzê zêdetir naket. Pê çawa nebe, wê hêza em deynê ew hêza encamder derdikevît kêmtir e. Ji ber hindê hemî gava hêza encamder kêmtir e ji hêza karênayî. Her wekî evê nimûna çekûçî, hêza karênayî em têxîne ser hêzeka zûr e, ev e xula ragîrbûnê ye, ev e hêza encamder e, hêzeka kêmtir dikevîte ser evî bizmarê. Lê min foyê vê çekûçê di dûriyê de ye. Çunkî hêza encamder lêre kêm bî bes dûrî zêde dibît. Eger em foyê mîkanîkî derbixîn hêza encamder dabeşî hêza karînayî ev ev hêza encamder biçîktir e ji hêza karînayî kewate dilêkê kêmtir derkevît. Kewate em şên bêjîn min foyê mîkanîkê di nûyê re çeşnê sê de hemî gava kêmtir e ji êkê. Kurtiya babetî. Niwêl amêrekê sade ye yê pêk hatî li baskekî ku yê hatiye cêgirkirin ser xaleka cêgir dibêjinê xala ragirbûnê. Di niwêla çeşneyekê de xala ragirbûnê dikevîte di navbera hêza bikarênayî û hêza encamder de. Mifoyê wê yê mîkanîkî pişt bestî bi xala ragirbûnê de xwedê hêzê zêde ke di wan dûratiyê. Di niwêla çeşnê duwê de hêza destkeft yan hêza encamder dikevîte di navbera xala ragirbûnê û hêza bikarênayî de. Mifoyê wê yê mîkanîkî jî hemî gava mezintir e li êkê. Di niwêla çeşnê sê de hêza bikarênayî dikevîte di navbera xala ragirbûnê û hêza encamder de. Mifoyê wê yê mîkanîkî jî hemî gava biçûktir e li êkê.